Bi navê Heyva Sor a Kurd em spasiya Qenal 8 dikin ji bo vê kampaniya ku pê re bûn. Duh jî 34 erebe hatin teskilîn dist Heyva Sor a Kurd da ku bibin bersiva êşa gelê me ku berê xwe da Cizîrê. Hemû pêdiviyê wa pêk werin, em ê jî hewl didin tensîq bi Meclisa Efrînê re, pêwîstî, kêmayî, êş li ku derê maye, em bi hevdû re yek dest em tune bikin. Gelek spas ji bo wa û ji bo keda wa û her kesekî ku bû alîkar, distê xwe xiste nav distê Kurdê Rojava de, da ku ev êşa ha em bi dawî bikin, spas ji bo hemû wa, dist û çavê hemû wa sax bin, Kurdê me yê Başûr, Kurdê me yê giştî cîhanê, kesekî teqsîr nekir, hemû ji hêla xwe de tişta ku karîbûn, Tişta ku hate pêwîstê pê kirin û zêdetir jî spas ji bo hemû kesê ku ev alîkariya ha pêşkêş kir û gihiştandin distê me. Em jî bi navê Meclîsa Efrîn, bi navê Goçberên Efrîn di sêre de berî her tiştî spasiya Kanala 8 dikin ku destê xwe dirêj kir bi erkên xwe yî welatparêzî Kanala 8 carek din wek hemû Wek hemû kesên welatparêzên Kurdistanê wan jî xwest alîkariyê li kêlek goçberên Efrîn bisekinin. Li ser wî esasî em jî wek goçberên Efrîn spasiyê xwe di sêrî de Qenala 8 re dikin û di riya Qenala 8 re spasiyê temû hemû gelên Kurdistan, hemû gelên xêrxwaz ku kanîn li kêlek goçberên Efrîn û goçberên giştî goçbera bisekinin. Êşê goçbera Di vê şertên zehmet de, di bin berf û baranê de bi rastî daxê ku tu dibînê ji Başûrê Kurdistan, ji Bakurê Kurdistan û ji hemû dewletên derva ku wek Kurd bîn yek û yekîtî ava kirin, hin wek em jî wek goçber hinekî zehmetî ku em tê re derbas dibin, êşê ku em tê re derbas dibin, ew êşa li ser me pîçkî sivik kirin, kirin para xwe jî. Li ser wê esasî em spasî her yekî destê xwe dirêj goçbera kir û bi goçbera re bûye alîkar, em spasî her kesî dikin û di sêrê de Qenala 8.